Di derbarê pêvajoyê de bi taybet ev hevdîtina ku doh li Meclisa Tirkiye bi Serokê Meclisa Tirkiye ku şandeya Dem Partiya İmraliyê bi hev re kirine di heman demê de jî îro mijarên cuda ketine rojevê ku dema meclîsê ya xebatê hatî dirêjkirin. Em ê giştî di çerçeveya pêvajoyê de pirsên xwe ji parlamenterê Dem Partiyê yê batma yê êlihê Mehmet Ruştî Tirkiye hakî bigirin. Hûn bi xêr hatin bernameya me. Navxêrê davên silav temaşevan jî. Gelekî spas ji bo beşdarbûna we ya bernameya me. Bi rastî jî doh ve hevdîtin hene îro dema xebatê ya meclîsê jî hatiye dirêjkirin. Ev demeke nîqaş li ser çarçoveya qanûn hebû ku wê ev çarçoveya qanûn bê derxistina an neyê derxistin bi taybet ji bo ku pêşî li pêvajoyê veke. Bi rastî jî îro şûn de gavên pêwîst wê bên avêtin em dixwazin vê yekser ji we bipirsin. Rast e 20 meh yani cot meh 24 hayabega 20 meh derbas bû ve nêzî 2 sal dibe. Du alî hene divî şerî de alîkî PKK alîkî jî dewlet marot karibêje alîkî gavên pir mezin avêtiye yani xwe fesih kiriye dev ji şerê çekdarî berdaye ji Tirkiye xwe kişandiye ji bo provokasyonekî çeneve ji sînora xwe vekişandiye gelek ciya vala kiriye yên ku di nav navendê PKK de cî girtine çeka şewitandine her yek ji wan gavên pir mezin in. Lêberê ji bo şerê çekdarî bi temamî dawî bibe û baweriya gel baweriya herkesî pê hebe lazim e desthilatdar jî hikûmet jî hinekî gavan bavêje. Gavên herî mezin jî lazim e gerek qanûnekî derbasê meriyetê bibe. Yani eger kanun dernekevin divî meseleyê de ev mesele jî wê çareser nebe. Yani li temamê dinya ev mesele ewsa çareser bûye. Dema hereketekî dev ji şerê çekdarî berdabe ji bo aşîtiyê û ji bo yani eger peymanekî em bêjin hatibe imza kirin ya jî hatibe qebûl kirin. Ne ku bê imza jî dibe hinek peyman. Lazim e her du alî jî hinekî gavan bavêjin yek ji van gavan jî derxistina qanûna ye. Li her derê dinya ev ewsa bûye. Yên ku destê wan de çek hene ew ê rewşa wan çawa bibe. Yên ku di zindana da ew ê rewşa wan çawa be. Yê ku derketine dervayê welat ew ê rewşa wan çawa be. Wana hemû ew ê bi qanûnekî bê diyar kirin. Ev 20 mehe em li bendê ne her carê AKP hikûmet desthilatdar divên ji bo wî xebatekî me heye me xwe amade kiriye lê heya vê gavê tu gavekî nehatiye avêtin yani bile kes nefekire ya eger AKP desthilatdar bixwazin ji parlamentoya heftîkî ev qanûn dikare derkeve nav heftîkî de yani hatina komisyonê ji komisyona hatina parlamentoyê û qebûlkirina wî heftîkî jî ew ê derbas nebe de heftîkî de dikare bikeve meriyetê. AKP piştgirî bide hê eger samîmî bin MHP piştgirî bide vî qanûnî em ê piştgirî bidin vî qanûnî heya vêga wek ku di komisyonê de cî girtiye CHP û partiyê dinan jê piştgirî bidin vî qanûnê yani bingehekî civakî jî heye divî alî de ji bo qebûlkirina vî qanûnî lêberê heya îro ev gav nehatiye avêtin heftîkî berê Abdulhamid Gül di axaftina xwe de got di demekî nêz de em di wî hêvî dane ku ev qanûn ew ê wele parlamentoyê wek wê jî behsa wan hevdîtina kir heyeta me ya İmraliyê birêz Pervîn Buldan û birêz Mithat Sancar du bi Numan Kurtulmuş hevdîtinekî kirin peyvî hevdîtinê jî daxuyaniyekî nivîskî dan di vî daxuyanî de jî tê gotin ku Numan Kurtulmuş ew jî di vî daxwazî daye ku di meha tîrmehê de en dereng di meha tîrmehê de berê parlamento nekeve tatîlê ev qanûn ew parlamentoyê de ve qebûl kirin em jî di vî hêvî dane xebata me yani em amade ne ji bo qebûlkirina vî qanûnî hêviya me ev e ku AKP jî di demek kin de gavekî bavêje û vî qanûnî bîne parlamentoyê. Başe çarçoveyeke qanûnê ya ku ji aliyê desthilatê ve hatiye amadekirin ku ji we re şandî heye yek ev ya din jî
ون بخواجی تبلیغ دبن آن وجی چارچوبه که جدا دای آماده کردن کو پیشنیاری و یعنی لگور پیشنیاری کوم پیش دخینن دوی دری دوی نه رشابه هیچ اف پیشنوم قانون وج عالی هر کسی و به قانون قبول کردن آن تنوی عالیه کی دستلات و هانی آماده بکه بین مجلسی yani yani bu işi zanen biraz Pervin Buldan, Özgür Erol, u Mithat Sancar, dema çubun grava İmraliye, düğü hevdetini da Brez Öcalan nerin oxani bu zaman. Gotu yani eğer kanun be amade kirin lazım ez jiwi kanuni bibinim le ditna min ternake lazım حرکت مجی وی قانونی ببینه و جوی قانون و وی قانونی اوجه قبول کن یعنی گوری کو ام دزانن اگر مطابقات ev اکثر kanun چید به be yani ev kanun be amade kirin yani bere vere parlamentoye gere nerina Brez Öcalan u nerina hareketi jî bestandın peyda övere parlamentoye de parlamentoye da jî her parti dikare nerina xwe bîne ziman hem de komisyonê da hem jî di parlamentoye da dikare bîne ziman dibe ku divî qanûnê de komisyonê de ya di parlamentoye de guhartin çêbin lê belê ev ê ewsa be yani davê dezviya bêjim هیچ پیشنیارا AKP و MHP چیه ام نزانن yani وی قانونی بمرا پارو نکرنه تدا اوی چی هبه چی تنه ام نزانن آمادهکاری مجیه yani جروج یکمین حیا وگا komisyon amaya hukuki آمادهکاری اوی دوام dike ne tenej bu وی قانونی لازمه de gerek kanuna da guhartın çeve وەک مەسەلەی قەیوما وەک مەسەلەی زمانە وەک بژن دەستورە بنگەهین مارکێزۆنۆن هەنێک دڤانە داژی گەرەک گوهارتن چێ بە لێبەلەم بەحسە کۆڤی قانونی دکن یعنی ئەم دەبینێ بە ترمەهێدا یا خەزیرانێدا یا ترمەهێدا هێوی ئەمە ئەوە کۆ وەرە پارلەمەنتوێ ئەو قانونا داویکردنا شەرە چەکداری و rewşa şerwana rewşa yên ku girtîgehên de yê ku derveyê welatin yê ku derheqê wan de dost hatiye vekirin ev ê çi bibe ev qanûn ev qanûn be yani. بله براستی جی اف دمک دریجه دنیقاش دبو لج عالی دستلات و هر اف رخنه سر دستلات چیبون کو گاو ناویجی گاوین پیوست پیواژوی ده نهات ناویتن به شیمبری تشتک ندای نشان داین هر چرچوبه قانون هات سر زمان نهاجی اف دنیر خواندن پشتی پیواژویا کول ایران و امریکا به تایبەت شرکی گران مشیا و شونده هف پیمانی یک نابروان ده چیبول لهف کرنک چیبول شونده دبیجن پوزیسیونا دستلاتا ترکی هنکیل گورویته گوارتن ونو وی چواد نرخینن Yani rast ya tek gotin yani henek gava jiber ko şer İran'e yani navberi Amerika, İsrail ve İran'e dest bekir bu tek gotin ko hükümet destilatlar jiber vi van gava navetiye yani xostiye daviya vi şeri bibine revşa Kurda evvel İran'e çava bibe Kurd evvel İran'e le Roşelata Kurdistan'e ev çi pozisyon bigirin gori vi ev gava babıcı ev ya hatiye gotin yani ev ya tek gotin jî yani fermi em bêjin desthilatdar serokkomar sernavê AKP ku daxivin tiştekî wisa nanîne ziman lê belê ev ya tê gotin yani nerxandinekî wisa heye em jî divê bawerî dane yani hikûmet hinekî li benda şerê İranê sekiniye ji ber ku şerê İranê dawî bû em dikarin bêjin yani îro dawî bûye yani 6 mehê din 3 mehê din salekî din îhtimala ev şer dîsa dest pê bike wek şerê Iraq û Amerîka wek şerê dinan wek şerê navberê İsraîl û Lübnan'da yani dibe ku ev şer dîsa dest pê bike lê îro em dikarin bêjin ev şer dawî bûye peymanekî hatiye imza kirin ji ber wî rewşenekî zelaltir bûye yani rewşa İranê û rewşa Kurdên Roşilatê zelal bûye ji ber wî hikûmet desthilatdar dikare gava bavêje yani evya peşiya wî navire yani nikare bêje ka em rewşa şerê İranê binêrin ev çawa dawî bibe Kurd çawa pozisyon bigirin gorî wî ev pêvajo ev bimeşe edin nikare tiştekî ewsa bêje ama em jî dibînin ku şerê İranê hinek wî pêvajoyê daye sekinandin.
ev pêşnûme qanûn li gorî ku dema meclîsê hatî dirêjkirin jî tişta ku tê xuya kirin wê di demek nêz de bînin meclîsê. Li gor nêrîna we divê milê de taqvîmek yan we bihîstî an tiştê ku hûn texmîn dikin wê di demek nêz de bê hûn çawa dibînin vê? Yani ez dikarim peşniyara partiye bînim ziman, peşniyara me bînim ziman. Lêbelê divî da takvîmekî hêj nehatiye zelal kirin. Yani ne desthilatdar ne hükümet ne AKP takvimeki ne aynı zaman. Yani ne fermi ne de hevditin da jî takvimeki ne aynı zaman. Yani em dibêjin berê parlamento neke ve tatile ev me ya mehtir mehida ev kanun lazım e bê komisyonê û ji parlamentoyê derbas bibe ev jî dibêjin ihtimal ev ya. Yani em jî vîya dixwazin. Yani gotina Numan Kurtulmuş do ev bû. Lêbelê hêj takvîmekî zelal li ortê nîne. Eger takvîm desthilatdar takvîmekî neynin ziman sernavê desthilatdar sernavê hükümetê gerek kes takvîmekî neynin ziman. Yani ev çax hêvî ya gel çêbe divî meseleyê da eger divî tarîxî da gavekî neavêtin ev bawerî û hêviya gel jî qut bibe ji xwe roj bi roj baveriya gel qut dibe. Hêviya gel heye, gel piştgirî dide vî pêvajoyê, ger dixwaze şerê çekdarî dawî bibe, meselê Kurda, meselê pirsgirêkên Tirkiye, tamamê pirsgirêkê Tirkiye, ne tenê meselê Kurda, meselê jina, meselê ketkara, meselê ekolojiye, ev mesele tamamê wan berekî aşîtî, berekî demokratîk ve çareserkirin. Gel vîya dixwaze ji ber wî piştgirî dide vî pêvajoyê. Lêbelê baweriya gel qute ji ber ku AKP, MHP desthilatdar di nav vî bîst mehî da gavekî navêtine. Yani hêj pergala qeyûmê dewam dike, hev serokên Dem Partiye li hundirûne bi Birêz Öcalan hevdîtin gorî dilê desthilatdar e. Yani bixwazin derî vedikin, nexwazin derî venakin. Şert û mercê Birêz Öcalan hatiye guhartin. Ji ber vî vana baweriya gel qut dike. Ama gavekî bêavêtin em di wî bawerî dane. Yani di nav vî mehê ya di mehê tirmehê da eger desthilatdar ji alî qanûnî gavekî bavêjin em di wî bawerî dane ku hêviya gel û baweriya gel jî ew ê zêde bibe. Ji ber wî em dibên bi demekî kin de bile hinekî gav bêavêtin. û divan mesele da dema li welatekî şer davî bibe, yani pêvajokî pêvajo aşîtiyê dest pê bike. Lazim e divan mesele da herkes hinekî lez vî kar û xebatî bimeşîne. Eger ev xebat dereng bimîne dibe ku hinek însan provokasyon, hinek hêz hêzên navdewleta yan jî hêzên navnetewî dibe ku hinekî provokasyona çêkin yên ku menfaatê wan ji van pêvajoyê em bêjin zirar bibîne dibe ku hinekî provokasyon çêkin. Ji ber wî jî em dixwazin parlamento hikûmet hinekî lez ve hinekî gav bavêje. Ez dikarim vêya bêjim. Baş e we bixwe jî anî ser ziman dînamîkên derve jî hene hêzên hegemon hene ku dibin li ser herêmê jî polîtikayên wan hene û vayî demên dawî jî pir şênber bûne dibe ku provokasyon çêbin. Di hundir de jî, di hundirê Tirkiyeyê de jî dînamîkên ku bi taybet ji derveyê norm her hatin pê nasekirin ku wê di pêşiya vê pêvajoyê de astengiyan çê bikin. Encama şerê 5 salî yani 5 sal behsa tevgerekê tê kirin. Behsa fesehkirina wê û wê çekberde divî milî de ew dînamîkên ku xwe ser vî şerê heya roja îro anîne evana wê çiqas ji rêj vê re vekin di Tirkiyeyê de ew xeterî hîn berdewam e? Rast e ev xeterî berdewam e. Yani hêzên ku di nav normê de nînin. Yani heya îro di sed salê komarê da gelek tişta çêkirine. Yani van derbê şêstî, derbên 12 îlona heştê, em bêjin muxtirayê heftê yekî wek van. Vana hemû hêzên bê norm bi destê wan derbasê jiyanê hatiye kirin. Provokasyonên li ser eleviya ku hatiye meşandin, provokasyonan ku di vî şerê 40 salê dewam kiriye li ser
sivîl hatiye meşandin, bi destê em bêjin hizbî kontra, bi destê hêzên dinan insana revandin, kuştin, hunda kirin. Vana hemû bi destê van hêzên ku ne di nav normê de ne hatiye meşandin, ihtimale ev hêz bixwazin pêşiya vî pêvajoyê bibirin. Ji ber wî lazim e herkes hişyar be. Birêz Öcalan jî di her hevdîtinê de vîya tîne ziman divê, yani hêzên ku ne di nav normê de ne, derveyê normê de ne, ihtimale vî pêvajoyê provoke bikin. Hinek gav jî em dibînin, mesela yên ev operasyonê davî ku li ser CHP tê meşandin, meselê butlanê, meselê dinan, evana jî provokasyonekî ye. Dibe ku hêzên ne nav normê de ne bi destê wan ve hatibe meşandin. Ev çima viyad bêjin? Gelek AKP'yî hene li nav rêveberiyê wî de cîgirtine, parlamenterên yan cî din. Ew jî germ li vî meseleyê nanêrin. Yani em jî ewsa pênasê dikin. Dibên ev ya provokasyonekî ye. Yani ji alîkî hûn meselê 100 salê ya herî mezinê Tirkiye hûn dixwazin çareser bikin, hûn dixwazin meselê Kurda çareser bikin, hûn dixwazin vî meseleyê birêkî demokratîk, birêkî siyasî çareser bikin. Lêbelê eger hûn ji alî din partiya ku hilbijartina dawî de bûye partiya yekemîn li Tirkiye û di parlamentoyê de jî muhalefet partiyê muhalefet heye herî mezin e, hûn li ser wî pêvajokî ewsa bimeşînin, demekî hûn demokrasî naxwazin, demekî hûn mesela birêya siyasî çareserkirin naxwazin. Ewsa mirov dikare vî pêvajoyê binirxîne. Ji ber wî em jî dibêjin ev ya provokasyonekî ye. Hinekî eger gav neavêtin, yani eger lez henekî gav neavêtin, ev provokasyon ihtimalên zêde bibin. Hêzên yên ku ne dine bin normê de ne, bê norm, ihtimale van provokasyona jî zêde bikin. Ew zemîn hûn dibêjin heye. Herî dawî vê pirsê bipirsim, pir kete rojev, gelek cara têzer ziman jî. Mafê hêviyê ê ji bo Abdullah Öcalan wê di çarçoveya qanûn de çawa bêdestgirtin? Divê derbarê de agahiyek we heye, çün ji ber ku ne tenê ew jî mijarên wek Selahattin Demirtaş, Osman Kavala, gelek kesên ku bi taybet ji aliyê dadgah mafên mirovan a Avrupayê biryar hatî dayîn ku gerek bên berdan meselê wanî hiqûqî a dadwerî de pirsgirêk heye. Divan mijaran de wê ev çarçoveya qanûn de hinek mijar derkevin pêş? Yani gere derkevin. Yani gere derkevin. Et karim viya bêjim. Mafê hêviyê mirov lazim e yani ne bi Birêz Öcalan wî pênase bike. Yani eger ev pêvajo tune bûya jî, yani ev pêvajoya ku dimeşe, em bêjin pêvajoya aştî û civaka demokratîk tune bûya jî, lazim bû mafê hêviyê bihate naskirin. Ev ya biryara dadgeha Avrupayê, yani gere mirov ya bizanibe. Gelek Kurd ji bo Birêz Öcalan mafê hêviyê tenê naxwaze. Yani ne tenê mafê hêviyê bênaskirin. Yani şert û mercê wî bêguhartin û pêşiya azadiyê wî bêvekirin. Yani bikaribe siyaset bimeşîne. Ya eger hûn müzakere bi yekî re bimeşînin, eger hûn bixwazin ev ya birêkî demokratîk bimeşe, lazim e muhatabê we jî şert û mercê wî bêguhartin. Yani muhatap, baş müzakerecî, em bêjin di girtîgehê de be û hûn izin bidin kî ew ê wî bibîne, ew kî bibîne, ew şax ev pêvajo nameşe. Yani berî her tiştî nameşe. Eger rêkî derîkî ji bo aşîtiyê vebû be, em dizanin û herkes dizane û herkes dibîne ev ya bi keda Birêz Öcalan bûye, hatiye heya îro. Lazim e şert û mercê wî bêguhartin û ji bo azadiyê wî jî derî bêvekirin. Teqes di nav vê qanûnê de ev mesele gere cî bigire. Mesele mafê hêviyê, yani
ne tenê ji bo Birêz Öcalan yani bi hezaran kes li Hundirûne cezayê ku dane wan gelek ji wan pirê wan em dikarin bêjin girtiyên dilên siyasî ne ji bo wan jî lazim e mafê hêvî bê qebûlkirin ama ez viya dixwazim bêjim eger ev qanûn yani ev dehpas dedeqe em serî daxivin hûn jî di bername xwe de viya tînin ziman yani ev qanûn eger derbas bibe belkî hewce ew jî nebe yani mafê hêviyê jî nebe yên ku ser yani ser navên PKK xebat, tekoşîn ya çekdarî ya siyasî meşandine lazim e gere rewşa wan bê guhartin eger qanûnekî ewsa derbasê meriyetê bibe belkî hewce li qanûnê mafê hêviyê jî nemîne. Yani eviya gere mero her du cuda cuda binirxîne ew jî mafekî ye dadgehê Ewropa viya qebûl kiriye yani însanekî dema bê ceza kirin heya mirinê gere li Hundirû nemîne di demekî şûn da em bêjin ew dibên 25 sal pey 25 sal gene bê berdan yani şert û mercê wî bînin ber çavan û wan berdin yani mafê hêvî ewsa tê pênasê kirin lê belê rewşa Birêz Öcalan ji xwe yani ji not û niha heya vêga 27 sal li Hundirê yani ji wî şertî jî derbas bû yani 25 sal jî derbas bûye gere ev maf bê qebûl kirin û gere ev qanûn jî bê qebûl kirin mafê hêviyê divê qanûnê de îhtimale bibe yan jî qanûnekî qanûnê cezayê bê guhartin û tê da mafê hêviyê cî bigir ev ya jî îhtimalekî ye.